Dem baş nuka em li rêka di navbera Nahya Dînartê bo qeza Akirê ne diyar e li vêre ji ber ku cihekê şaxawî ye lewra salane jimareke zor e kevr û beran dihêne xwarê û dibîte metirsî bo ser jiyana şofêran û welatiyan evê ku li vêre hatinçûnê dikin. Diyar e li van çend rojên derbasbûyî de rêjeke zor e befrê bariye. Her wesa li duh jî li vêre gelek baran bariye. Her sal ku li vê demê ku befr û baran dibaritin, ev kevir û bere li vin li vî çiyayê dihêne xwarê ve rêka hatinûçûnê bi zehmet dêxêtin. Niha jî da li şeva derbasbûyî de bi dehan kevirên bi vî rengî yên mezin hatine di nava cadê de ve astengî bi hatinûçûna welatî û şofêran dirûst kiriye. Her çend biryar bû ku Berfirehkirina vê cadê zû bête temamkirin lê ji ber ku bijin befr barîn û baraneka zor bariye çend rojeke karkirin li vê projê de hatiye rawestandin eger ne beriya çend mehan proje ji bo bijin berfirehkirin û nûjenkirina vê rêkê hatiye dan wekû dîmena de diyar kibîtin ku li vêre yek ji wan cihaye ku kevr û berekî zor hatiye xwarê. Bêguman salane ev bûyere yan bijin ev halete dubare dibîte ve dibîte metirsî bo ser jiyana welatiyan û şofêran evê ku li vê re hatinûçûnê dikin. Bêguman rêveberiyên hikûmî jî yên peywendîdar daxwazê li welatiyan dikin ku bi hişyarî li vê re hatinûçûnê bikin ji ber ku herdem metirsî heye ku ev kevre careka dî biherifin û bihêne xwarê ve astengî bijin bi hatinûçûna welatiyan dirûst bikin. Di noke jî de wekî dibînin ku vêre hatinûçûneka zor ya trombêlan dihête dîtin ku xelkekî zor di navbera qeza Akirê bû nahya Dînartê û gundên dewrûber hatinûçûnê dikin ku wekî me gotê rêkeka serekî ye ve rêkeke herdem welatî bijin hezerê lê wergirin ji ber ku wekî min gotî ji bilî ku Kevr û berekê zor li vê re diherifin. Cadeyeka ya tesk e we xelk neşêtin bi xweşî li vê re derbas bibîtin.